Dem baş xwendekarên hêja û delal. Îro ji xwe waneya me ya refa nihayê li ser rûpela 113 vekin, baz û ordek. Bê xapandine. A dîtir em ana pirsên xwe çareser bikin. Dema ku her du firînde firîn derdor çawa bû? Em bîra xwe dibînin derdor mîna kirasekî kesk bû. Ji ber ku cîhan di buharê de bû. Derdor mîna kirasekî kesk bû. Temam. Ew jî bi wî awayî jî yanî bi di awaya tê nivîsandin. Him bi awayê pexşan him jî bi awayê hûnandî. Ji xwe gelek cûreyên ê metelokan jiyan jî bi gelek awayan jî tê nivîsandin. Piraniyên wan e yan jî em karin bê bi giştî jî ji bo fêrkirinê ne. Yanî aneke gelek zarok in hene gava ku em çîroka ji war dibêjin wek şengê û pengê, wek rovî û şêr yanî aneke em bêjin bav û kalê xwe bi çiqasî ev metelok li cem me wek kurda jî bi taybet gelek hene. Ez bi hêvî me xwendekar no ji xwe em waneya xwe bi dawî dikin vê dekê de ez bi hêvî me ku agahiyên tê de baş gihaştibin we, we baş û cê girtibe û ez serkeftinê ji we hemiyan re dixwazim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابي الأعزاء اليوم درسنا درس قواعد اللغة وهو الحال يذكر ليبين هيئة اسم جاء الرجل راكضا. حتى نعرف الحال لازم نسأل، لابد لنا من سؤال: كيف جاء الرجل؟ طبعا جاء راكضا. راكضا هنا حال، الحال جملة اسمية، جملة اسمية، جملة هو يضحك جملة اسمية والفعلية التي تأتي في محل نصب حال، سواء كانت جملة فعلية أو اسمية لابد لها من رابط. Dem baş xwendekarên hêja. Îro me fêrî waneyeke zanyarî bin a rafê hefta. Ez bi hêvî me hûn ti pirtûkê xwe bînin rên ser rûpela 87. Xwendekarê hêja em vegerin mijara xwe. Em ê nas bikin veyrûs çi ye? Xwendekarê hêja em vegerin mijara xwe. Em ê nas bikin veyrûs çi ye? Teşeya radokî, teşeya gav û teşeya mirovekî. Ji bo pêkhateyên veyrûsa, ji bo pêkhateyên veyrûsa, veyrûs çi cudahî di navbera veyrûs û şaneya zindiyan heye? Şaneya zindiyan ji perîka şaneyê pêk tê, ji sîtoplazmayê pêk tê, ji tovikê pêk tê, ji girik û her wekî din. Lê a veyrûs di tiştaneyê pêk tê, ji asîta tovikê pêk tê û qalika protînê pêk tê. Tovik û sîtoplazma di hundirê veyrûsa de tune ye. Lawirî DNA hildigire û qasiyeke kêm ji RNA hildigire. Veyrûs bi antîbiyotîkan bandor nabe.